Diyar e ku piştî Lijna Darayî li Parlemanê Iraqê hindek xal deng li ser dayê û guherîna di gelek xalên ku Herêma Kurdistanê ve girêdayî nerazîbûn hem li Kurdistanê û Iraqê û ser astê cîhanê jî nerazîbûnek mezin peyda bû. Dixwazim ku derbarê vê yekê berêz Salih Heyder berpirsê Laqa 20 ya Şêxan wergirim ku rayê boçûnên di wan çîne ser van xelîsan jî ku Şêxan wekû bajargê pêkvejiyan û pêkhatin gelek li vir in ku aya raye pêkhatan bi xwe çi ya berêz heke tu kerem kî biderê bipirsin ew xalên ku hatine gortîn taybet bi Kurdistanê ve nerîna we ev xal yasayî ne yan dîsan jî hinek aliyên siyasî li pişt de ne? Wela li gor dîtina min berî em bên ser wan xala ku ev xalet hatîne guhartin pêdiviya kar li ser eqliyetê û zihniyeta takê Iraqî bête guhartin yanî û ew xelkê ku bername danay bo hindê ku van gorrankariya bikin. We ji layê yasayî ve jî ev gorrankariya net yasayî ne. Çunku rêkeftinek ya hatiye kirin bo pêkînana hikûmeta Sûdanî we hikûmeta Herêma Kurdistanê jî çendîn rûniştin û danûstandinê dikirîn we ew karname û bername û rêkeftina siyasî hatiye kirin. Ji rûyê yasayî ve diviya ev rêkeftina siyasî li ser astê hikûmeta Federal û hikûmeta herêmê jî hatiye girêdan. Sedê sed bête cêbecêkirin bo hindê ku çu pirsgirêk û kêşe bo hikûmeta Sûdanî çênebin. Lê cihê daxê ye yanî ku hemî gava penayê dibine ber van karên neyasayê, neyet qanûnî bo êşandina Herêma Kurdistanê, bo birîna qûtê xelkê û destkarî dikirin di maf û îmtiyazat û hiqûqê di Herêma Kurdistanê de. Û ev e bawer nakim jî ku Iraq bi vê zîhniyetê û vê eqliyetê rehetî bikevîte Iraqê û we li ser astê Herêma Kurdistanê jî karvedan û rengvedanê gelek mezin yê dike çêbûn. Û em dibêjîn bo çi? Yanî 70 sala bi vê eqliyetê seredelî kir û bila vegerin ve dîrokê berê xwe bidinê. Çi qazanc kirin yanî? Her li ser astê navxweyî Herêma Kurdistanê ku ew hêzên layanî layan û siyasiyê Herêma Kurdistanê jî ku dayîn penayê dibin bo van komplo û miamra û tiştê xirab di derheqê civaka Kurdan de yan di derheqê taka Kurdan de. We ev mîzaniya budce jî mîzaniyeka ya zebelah e bo sê sala ye. Maf û şayistê di hemî hewlatiyê Iraqê yê tê danin. Noke jî heke me qebîl bikin em wekû hewlatiyê Iraqê bila maf û îmtiyazat û hiqûqên me bidin me. Eger ne me pêş de jî got we cenabê Serok Barzanî jî Madem razî nîn mafên me bidin me bila bila xwe ji me vekin. Em dê bi xwe jîn û dê şên îdara xwe jî kîn. Mamosta boçî hemû cara jî ku dema ku behsa Kurdistanê dike aliyên siyasî jî dî gel wê kê nînin. Boçî naxwazin ku Kurdistan aram biba, mafê wan hebe eger çi ne? Û eger ev heye ku temaî di vê axê heye, di vê coxrafyetê heye, hemê gava jî me yê gotî wana, yanî dagirkera jî, em noke jî dibêjin wana, bila bila xwe ji me me vekin, em têra xwe heyne, em dişên îdara xwe bikîn. Ji ber hindê ev serederiya niha tête kirin. Li ser astê dinyayê jî gelek welatêt federalî heyîn. Lê ew wêdî pêkhatêt ku federalî dayînê renge dewletê wan pitir îmtiyazat û maf û hiqûqa dinê ku bo hindê her li gel bijîn. Ji ber hindê ev eqle an ev regezperestiya yan ev şofînyete ku bi dijî mafê miletekî ku miletekî mezlûm, miletekî bindest û dîrok jî ya şahid e yanî heqîqeten ku li ser astê Herêma Kurdistanê jî an ev gele gelekî kevnar we xwedan dîrok, xwedan çand, xwedan huner, xwedan niştîman, xwedan welat. We baş zanin jî piştî 2030 jî rejîma Iraqê ji wextê ji nav çûy we cenabê Serok Barzanî Eger ew nebiya û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ew piştevanî û harîkariya bo sazî û damezrandina dewleta nû ya Iraqê û me temenna dikir hêvî dikir ku dewleta nû ya Iraqê li ser binemayên hevçerx û modêrn, ser binemayên yên demokrasî bête avakirin ku em hemî tê de, hemî pêkhate, her sê pêkhate ku bi mafê xwe şad bibin. Lê dîsa ve tedexula an dewrûberê me û hindek hêzên siyasî cihê daxê ye ku Bi destê wan ve çûyîn ku piştevanî û harîkariyê dikin û ev gur dîtina min yanî ev pêngava û ev karê tête kirin bo têkdana emn û asayişa Iraqê ye, bo têkdana Iraqê ye û Iraq wisa pêş nakevîtin. Mamosta em biborin bi kurtî bipirsin pêkhatên qeza Şêxan çawa di vê xala dinêrnîsan jî belkû tu rojana li gel wan î aya Tu razî ne, ne razî ne? Hemû pêkhatê devera Şêxan ku ew ê li vêrê ku Bisilman, Êzidî, Mesîhî, dîsan Kurd, Ereb, ev netewê dî jî ev ê gel me dijîn yanî hemû ne razî ne yanî çimku eger dê me wergirin wekû ha em hawlatî em hemî gava jî dibêjin em wekû wekû Herêma Kurdistanê beşekî niş Iraqê û em yek kar dikîn bo hindê em dibêjîn her takek her em hemî hawlatiyê di vî welatî ne. û yê di vî nîştîmanî ne. Eger bivên Iraq bête avakirin, bila maf û hiqûqên me wekû hewlatiyek bidine me. Eger ne, ev serederîkirina dî ku bên her demekê bo demekê muamreyekê çêkin can di rêka Dadgeha Federal re can di rêka Lijna Îdarî re can mîzaniya Herêma Kurdistanê qet'e kirin û 2014 û 13 jî wel me kirin. Wan çi qazanc kirin? Yanî ji ber hindê pêkhatê di vê deverê jî hemî nerazî ne we daxwaza mafê xwe dikin ew mafê yasayî destûrî li dîv bi ronahiya destûrî û bendê destûrî ku yê destûrê Iraqê me hemiya dengê daye ew mafê dayne me me zêdetir daxwaz nekiriye ne ji ber hindê reyeka giştî ya çêbû li ser astê Herêma Kurdistanê û bila bizanin jî yanî ku ew bêjin dê me ji birsa kujin nexêr bes reftarê di berî rijêmê di berî noke bila dubare nekin eve yanî ma çi feyde ye eger vê gavê ê kîmyayî li mirovî biketin yan ê rizqê mirovî qûtê mirovî bebirotin mana her mirin e ya ji min ve ev mirine hêdî hêdî ye nexweştir e ji mirina dî yanî em daxwazê dikin ku Iraq bizivirdive nav mehafilê dewlî bizivirdive ser wan pirnesîb û mebadi û biha û qiyem û exlaqê noke ku me hemiya Iraqa nû çêkirî bo hindê ku em hemî wekû hawlatî dê di vê Iraqê de qazanc bîn. Spas. Bêguman xalên ku Seyda behs kirîn hemû jî wek dengê pêk hatin şêxan û çunkî şêxan bajarê pêkvejiyan e nerîna wan ku ev biryarên ku dijî Kurdistanê û mafê Kurdistanê û şahsên Kurdistanê hatin dayîn taybet ku hikûmeta Herêma Kurdistanê digel hikûmeta Sûdanî rêkeftineke taybet hebû jî lê wa diyar e ku lijna darayî ew rêkeftin binpê kir û giringî bi wan xalan neda.